qebîl bikin û werbigirin. Ya rastî ez ne mela me û ne miftî me. Belê pa ayînê pîrozê Îslamê em wesa perwerde kirîne û nîşame daye. Her heqîqetekê û rastiyekê em li ser vî dînî bizanin viya bit em behs lê bikin û diyar bikin. Evro heqetek li ser evî ayînî hatiye diyarkirinê viya bit ez jik behs lê bikim. Rojekê ez li def mamostayekî ayînî rîniştî bîm ku ewî mamostayî ewî kesî gelek pêzanîn û melûmat li ser ayînê pîrozî Îslamê hebîn. Wî kesî gote min, gotî rojekê Eshabiyên pêxemberî anku hevalên pêxemberî silavêt Xwedê li ser bin, pisyar li pêxemberî kirin û gotinê ya Hebîbê Xwedê bo me behs li hindek elamatên roja qiyametê anku roja axretê bike. Pêxember silavêt Xwedê li ser bin behs li hindek elamatên roja qiyametê kir, êk ji wan elamata ew bî, pêxemberî gote wan cihekê di navbera Mekkehê û Medînê de heyî ew cihe gelek germ e. Hem nî sala hişke salî ye li wî cihî. Kêm sala baran lê dibarit baraneka gelek kêm. Gotî êk ji elametên roja qiyametê ew e, gotî rojek dê êt li ewî cihê hind germ dê hind baran ên, dê lafa û lehî û feyezan dirust bin, Dê hêjtira di gel xwe da bit. Ewa hîn di vîdeoyê da dibînin ev e ew cihe ye ew cihê pêxemberî silavê di Xwedê li ser bin behs lê kirî. Di evan deh rojên derbasbûyî da li evî cî hind baran hat, rêja baranê hind zor bî heta wekû hêjtiri di gel xwe da birin. Anku ev e êkiş elamatên roja qiyametê ku pêxemberê me silavê di Xwedê li ser bin behs lê kirî yê diyar dibin. Lewma ez dê bêjim, Xwedayê min tu bi xatira meznahiya xwe kê, tu bi xatira dilovaniya xwe kê, tu bi xatira rehma xwe kê, tu miletê me parêzî. Tu miletê me ji roja qiyametê parêzî. Xwedayê.